Li Bakurê Kurdistanê piştî ku şer û pevçûn dîsa dest pê kirin, bi vê yekê re pêvajoya aştî û çareseriyê jî sekinî. Partiya Demokratîk a Gelan HDP jî dixwaze dîsa pêvajo dest pê bike. Doğru işi yaptınız da HDP engel oldu. Ji bo ji nûve destpêkirina pêvajoyê jî, Silhedîn Demirtaş dibêje, dewlet dikare rêbaza ku Mandela rahatî meşandin, bi Öcalan re jî bimeşîne. Öcalan'a dönüp baktığınız zaman da gerek PKK'nın Direwşa niha de tê dîtin ku rêbaza Mandela pêkan e û divê dewlet jî bizane ku êdî pêwîst e. Eger rêbaza Mandela di pêvajoya aştiyê de were bikaranîn û derfetçî Öcalan re werin dayîn, dê di nava 6 mehan de encamên serkeftî jî werin destxistin. açıklamalarında tamamen Pisporên siyasetê amaje dikin ku ji gelek aliyan ve rewşa Öcalan û Mandela dişibin hev û pêkan e ku pêvajo bi formûla Mandela were meşandin. Têzanîn ku çi Mandela bi, çi Abdullah Öcalan bi, ev mirovên hev, kesên he, kesên dîrokîne, bandora ve rêxistinê wan hene. Em dizanin ku niv PKK de biryara herî dawî heta îro Öcalan daye mandoraviya siyasî û psikolojik û hemî aliyan ve ser PKK heye. Her çiqas Partiya Tevgera Nijadperest MHP li hember pêşniyara HDP bertekeke tún nîşan dabe jî, hîn ji aliyê rayedarên dewletê ve di derbarê pêşniyara HDP de daxuyaniyek nehatiye dayîn. Abdullah Öcalan ev 16 sale di girtîgeha İmraliyê de ye û Nelson Mandela jî piştî 18 salan cezayê xwe yê mayî di xaniyekî de di bin çavderiyê de derbas kir û şîrovekar dibêjin pêwîst e Abdullah Öcalan jî bi formûla Mandela bikare pêvajoyê bimeşîne. Mahir Yüksel, Rûdaw, Amet.